Duhu ber bi searê çetê DAIŞ'ê êrişî me kir li gundê Cebel Şerqî. Yanî taybet pir pir mila de êriş kirin. Taybet milê Cebelê Xerbî de êrişî me kirin. Gelek mila ve êrişî me kirin. Vî milî ve êrişî me kirin, vî milî ve êrişî me kirin. Dixwestin me bixin çemberê lê encama wan pêk nayê. Me me bi hêza xwe me em encam yê operasyonê de Gelek tişt hatine dest me. Bi çar rextê teqemeniyê cercûr bûn, bombe bûn, lav lavê ê tirka bûn. Rokêk bû lav ê tirka ne. Ev jî çentê wan e, navê wan ser wan e, ser in. Pênc çek qirêj hatin dest me, biçî bû. Çete çiqas êrişî me bikin ti carî nadin hedefa xwe û em êşa Şengalê Kobanî qet bîr nakin. Heta yek ji wan vê dinê hebê rû erdê hebê em ê pê wan de heta em wan tiney dikin.